Hemû hedefê me pê ew bû. Barzanî ku li 19 Ab nerînên cuda li ser postê wî hene. Rêk piştî wan çûla ji demjimêrên seredana Tirkiye dike ku hikûmeta Iraqê bo vekişandina hêzên Tirkiye diyar kiribû. Tirkiye piştî çûla ji demjimêran nehate vekişandin û Barzanî jî demekî de biryar da seredana Tirkiye biket ku peywendiyên Tirkiye û Iraqê aloztir in di her demekê din de. Barzanî berî hefteyekê jî seredana Siûdiyê kir û di bilindtirîn ast de pêşwazî lê hat kirin. Heyameke di deverê de hevpeymaniyetek navbera Tirkiye û Siûdiye û Qeterê de hatiye pêkanîn. Bi axaftina çavdêran, arasteya hevpeymanê jî êkalîkirina arîşên Sûriye û Iraqê ye di berjewendiya wan de. Barzanî jî di heyama hefteyekê de seredana du welatan li wan sê welatan diket ku hevpeymanî pêk aniye. Hindek ji çavdêran ceman wiha ye, Binecihbûna hêzeka Tirkiye li nêzîk Mûsil destpêka qonaxeka nû ye bo êkalîkirina arîşên deverê û bi taybet jî Iraqê. Her ji ber vê yekê li Iraqê û deverê karvedanên zaf li pey xwe anîn. Îran û Iraq dilgiran in, Emrîka jî bêdeng e û çê dibe ew bêdengiya Emrîka bi wateya razîbûna Emrîka bîtin. Di nav Herêma Kurdistanê jî nerînên cuda dirust bûne. Partî dibêjin hatina vê hêzê tiştekî asayî ye û bo rehênana hêzên Iraqê hatiye ku armanjê hêzên Heşda Wetanî ye. Goran dilgiran e li hatina hêzê û dibêje hatina vê hêzê binpêkirina serweriya Iraqê ye. Yekitî eger çi bi fermî helwîstê xwe neragihandiye, lê hindek ji berpirs û medyayên Yekitî dijî hatina vê hêzê axiftinan dikin. Beşek ji çavdêran derbarê wê yekê ku Yekitî helwîstê fermî neragihandiye, li cem wan wiha ye ku çi dibe Yekitî haydarê planekê bîtin bo paşeroja Iraqê û nixwaze bi yêkalîkirina xwe bi û dijayetîkirina plana bereya Tirkiye û Siûdiye û Qeter li egerê serkeftina wê planê de bihête piştguhxistin. Her çi du hêzên îslamî jî wate yekgirtû komal wan jî helwîstê xwe zala nekirine. Li demê hatina hêza Tirkiye hikûmeta wî welatî ragihand velivandina wê hêzê di kivanê hewlên hevpeymana navdewletî de ye bo kontrolkirina Mûsilê. Di wî bêvî de ajansa fermî ya nûçeyên IRNA ya Îranî amaje pê yekê kiriye ku planeke hevbeş ya Siûdê û Tirkiye û Parta Demokrata Kurdistanê û hindek ji serkirdeyên Sunne wekû Esîl Nucefî û Tariq Haşimî kiriye bo kontrolkirina Mûsil û deverên Sunniyên din. Li gorî raporta IRNA heman plana kontrolkirina Şingal li Mûsil dê dûpat bîtin ku bi axiftina IRNA pêşmerge bi bê şer Şingal kontrol kir. Li gorî wê planê ku ajansa fermî ya nûçeyên Îranê balave kiriye, DAIŞ bi destê Tirkiye û Siûdiyê hatiye dirustkirin. Berê ku artêşa Iraqê êrişê biketin, DAIŞ li Mûsil û deverên Suneyên Iraqê dihête vekişandin û hêzên Heşda Wetanî ya Sune dê dest bi ser Mûsilê wan deveran girîtin û rêk bi hatina nava artêşa Iraqê nadetin. Ev e jî destpêkek dibîtin bo parvekirina Iraqê bi ser sê herêmên Sune û Şîe û Kurdî de. Tenanet di medyayên ser bi hikûmeta Îranê de behs ji plana nû ya Amerîka jî tê kirin bo parvekirina Iraqê bi ser wan sê herêman de. Lê heya niha zala nîne Îran ku bi tundî dijayetiya plana parvekirina Iraqê bi ser wan sê herêman de diket ta radeyekî gelek yê serbexwe de di kirdar de li hember hatina hêza Tirkiye çi helwîstek dibîtin. Aya velivandina hêzê ji aliyê Tirkiye dê bîte sedema velivandina hêzê ji aliyê Îranê ve? Bi wî pêgehê Îran Tirsa wê yekê heye, li egerê parvebûna Iraqê bi ser wan sê herêman de du herêmên Sunî û Kurdî zêdetir dibine devereka kûra stratejîya Tirkiye û Siûdiyê. Li vê re, raya giştiya Kurdan dilgiran e ji wê yekê ji van krîzên ku li deverê de û li egerê parvebûna anku dariştina serûştiniya deverê bê sedema nêgirtin û nebûna stratejîya hevbeş ya hêzên Kurdî, Kurd careka din nikarîtin derfetê bi xwe peyda bike.